Lêkolîner, kurdolog û nivîskar Mehmet Bayrak heta niha di jiyana xwe de 40 pirtûk nivîsiye û 35 civan li ser kurdolojiyê ye. Mehmet Bayrak di sala 1948 li Qeyserê navçeya Sarzê li gundê Dallı Kavak hatiye dinyayê. Ev der wek deverekî anti-Toros tê pênase kirin. Dibistana serhate li gundê xwe navendî û lîse jî li Qeyserî xilas dike. Bayrak di sala 1965 da tê Enqerê û li Fakülteya Ziman, Dîrok û Erdnigariyê beşa Tirkolojiyê dixwîne û di sala 1970 da xilas dike. Heftî yekon min dest pê kire nivîsandiyê. Nivîsara min yekê min li heftî yekon me veşand. Li heftî sisyon kitaba min yekê min derket. Bi nav Tevfik Fikret û Devrim. Mehmet Bayrak Kurdekî Elewi ye, ew di nav 5 pirtûkê xwe yên destpêkê da li ser Tirkolojiyê dinivîse. Lê ew vana wek pirekê bikartîne û vedigere ser kurdolojiyê. Zaten ev kitabon yani vazifeyeke pre bu sevimi. Li ser van ez derbaza kurdolojî bûm. Paşe li ser kurdolojî nezîke 35 kitap me veşandin. Heta îro giştek 40 kitabın. Du pirtûkên Bayrak yên herî dawî bi navê Têkoşîna min a ji bo nasnama Kurdî û Têkoşîna min a ji bo Elewîtiyê derketin. Bayrak di sala 1989 da jî kovara Pêşeroja Azad derxistibû. Lê ew li ber vê kovarê û xebatên xwe bêtirî 10 sal ceza digire. Ji van kitabên 10 salên nîv me ceza girtin. Li vir zaten bere li heştî û nehan du caran ketime hepse. Çendan car kitabê min li ser ev kurdolojiyê top kirin. Ev nê berev kir hikûmetê û ceza girt. Mehmet Bayrak jî wek her rewşemirê Kurd rastî ceza û tundiya dewleta Tirkiye tê û berê xwe dide Ewropayê û 10 sal venagere Tirkiyê. Lê li vê derê jî pey mafê xwe digere û Tirkiye gilî dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dike û hemû mafên xwe bi dest dixe. Ew ana dikare were û biçe. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.